دم باش کداره نیجا وارا پرخودرس پودکسته از Ömer Faruk Baran ve podcast'te noten xayin ser kültür, sanat ve edebiyatı radgiyinim ve saate ve dakika unlukubun be denge xa ve rame. Siyasetvan û nivîskar Canîp Yıldırım di xatirayên xwe da qedrekî giran dide Musa Anter. Canîp Yıldırım dibêje Musa Anter ji xwe pir razî bû û guh nedida şor û şîretên kesî. û dibêje min jê hez dikir, hurmeta min jê re hebû, bes car caran jî min henekên xwe te'n û tinazên xwe pê dikirin. Piştî di 12 Martê ya sala 1971 da li Tirkiyê muxtura çêdibe, Canîp Yıldırım bi behrekî rêber û rewşemirên Kurdan ra dikeve hepsê. Di xatirayên xwe da Canîp Yıldırım dibêje rokê hevalekî got yaw Canîp abê morala me kesî tune ka helenekî hêrsa Musa abê rake em ji xwe re bikenin. Tam wê gavê dibêje Canîp abê ji radyoya Transistorî dengê Zeki Müren dihat. Güller arasında digot. Güller arasında yani di nav gulan da. Canîp abê dibêje min navê hevalên hepsê hildan û got Naci Müren, Tarık Müren, Mehdi Müren û Musa Müren. Li ser vê gotinê dibêje Canîp abê Musa abê çarx bû li min nihêrî û şor û çêrên pîs gotin û dira jî herkes bi hev ra keniya. Godarên êja em hatin da vê bernameya xwe. Metna vê bernameyê hûn dikarin ji perxudres.blogspot.comê bixwînin. Perxudres podcast her pênşem di saet 5:05 PM da bi beşekê nû bi we re ye. Vê gavê bi xatirê we.